Catir ew cure şînkatiye li Kurdistanê kesek nîne nas neke. Bêje li her deverê Kurdistanê tê dîtin lê bêhtirî xwe li deverên çiyayî şîn dibe. Catir ji bo zikêş, hinavçon, êşana çokan û ji êşa qirikê re gelek baş e. Di catirê de asîtekî duhnî heye bi navê tîmol, dijberê hemû madeyên pîs û bi zerer e di laşê mirovan de. Li gorî lêkolînên hatine encamdan pêşî li şaneyên penceşêra memikan digire. Berî ez dest bi mijara xwe bikim, hêvîdar im hûn bibin aboneyê qenala me da em bikaribin hîn zêdetir xizmeta we yên hêja bikîn. Sûdên catirê. Dema we hest pê kir zigê we warimiye, şidyaye, ava catirê vexwin. Gaz û baye heyî derdikeve, mirov rehet dike. Catir, fişara xwînê, tansiyon an ku dext tîne xwarê. Dema we dît fişara xwîna we bilind bû, hewl bidin ava catirê vexwin wê tansiyona we nizm bibe. Catir di laşê mirovan de hevsengiya şekir çêdike. Ha tiştekî ez ê ji we re bêjim gelekî girîng e. Taybet ji tenduristiya dil re baş e. Dema serma we girt. Nîşanên kuxik û êşa qirikê bi we re peyda bû. Hewl bidin ava catirê vexwin, dermanê herî baş e. Catir dibe sedemê mirov zêde biçe ser destmêja zirav, mîstinê. Ev jî dibe sedemê gurçikên mirovan paqij bike. Kesên ku bêhna pîs ji devê wan tê, bila hewl bidin ava catirê li ser devê xwe werbide. Dê ew bêhna pîs û genî ji devê wan biçe. Kesên nexweşiya pidiyê didanan bi wan re hene, ji wan re baş e. Pêşî li depresyonê digire fikarê kêm dike. Jinên ku mehane dikevin dewrê diêşin, ava catirê êşa wan kêm dike. Dema şixetîn an pirsgirêk di dewreya wan de hebe, sererast dike. Hewl bidin demê we hest bi êşê kir, ava catirê vexwin. Catir, hêza zewqê bi mirovan re zêde dike. Dama li ser catirê mirovan zeîf dike. Ev jî nûçeyekî dilxweşker e ji bo kesên hez dikin xwe zeîf bikin. Kesên destmêja wan ya zirav nayên an di nav mîzê wan de xûn tê, ava catirê dermanê herî baş e ji wan re. Mirov dikare bêje vîtamîn û mîneralên ji laş re pêwîst in, di catirê de peyda dibe. Catir ne tenê ji êşekî re derman e. Catir pêk tê ji vîtamîn A, C, lîf, hesin, manganes û sifirê. Şêweyê çêkirina catirê. Hûn dê du berdax av bikin cezweyê xwe û kevçiyekî catirê berdin di nav de. Bi qasî 5 deqan hûn dê bikelînin, hûn dê vexwin. Ava catirê ji axirînî ji hemû demên din baştir û bisûdtir e. Spas a me temaşe kir.